Çi dikî? Tiştek nakim. Çanî? Rind im. Navê te çi ye? Avşîn. Kurê kî yî? Nîhat. Nîhat kurê kî ye? Halît. Halît kurê kî ye? Halît a Halîtê Hecî Yusuf. Hecî Yusuf kurê kî ye? Miheme. Miheme kurê kî ye? Mîrzo. Mîrzo kurê kî ye? Mîrzo Emo. Emo kurê kî ye? Miho. Miho kurê kî ye? Silo. Silo kurê kî ye? Temo. Aferin Avşîn. Lê Temo kurê kî ye? Avzet. Aferin te re welehî tu neh deh bavê xwe dijmirî. Aferin. Kê hîmî te kir? Bavê me. Aferin. Tu diçî mektebê? E. Am mektebê me kapalı ye. E, korona helo ma? E. Araba me jî tune. E, tamam. Avşîn ey tiştek dîsa te bipirsim. Hûn çi kesî ne? Em redkî ne. Aferin kuro te re welehî bilehî. Tu çi re zanî maşallah te re. Lê hûn ku derê hatine? Em rewanê hatine. Aferin te re. Aha rewanê hatine ku derê? Hatine Îdirê. Aferin te re. De vê gavê xatirê te? Xatirê te. Ser çavan ser sera. Ser sera. Avşîn lê navê miletê me çi ye? Kurd. Aferin. Dînê me çi ye? Îslam. Aferin Avşîn. De vê gavê xatirê te? Ser çavan.